Desteya Çandiniyê ya Kantona Firatê dest bi belavkirina tovên genim û mazotê li cotkaran kiriye. Di vê mijarê de tovê genim û mazot bi çi rengî ser cotkaran tê belavkirin. Her wiha pirsgirêkên ku rûbirûyî çandiniyê jî tên li Kobanê û Kantona Firatê em ê vê mijarê li gel hevalê me yê nûçegihan Mihemed Mistefa ji Kobanê li gel me ye. Belê Mihemed dema we xweş be ev demeke mijara çandiniyê tê nîqaşkirin û êdî dest bi belavkirina tovên genim û mazotê hatiye kirin ji aliyê desteya çandinî ve. Di vê mijarê de agahiyên li ber destê we çi ne kerem bike? Belê Rûdî dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan ji xwe wek ku tê zanîn niha dema çandiniyê ye. Bi taybet ku li kantona Firatê niha herî zêde ku genim tê çandin. Lewra êdî xebatên desteya çandiniyê bi taybet vê demê de gelekî zêde dibe ku cotkar him ruxsetê xwe yê çandiniyê yê zeviyên xwe digirin her wiha li ser wê ruxsetê ku madeya mazotê ya pêwîst ji bo him cotkirina wan zeviyan him jî ji bo çandiniyê û avdana wan erdan wan zeviyan bikin ku divê madeya mazotê jî wer bigirin. Her wiha ji alî desteya çandinî de ku tovên genim li ser cotkaran tê belavkirin. Yanî bi taybet dixwazim behsa salê par jî bikim ku sala par li herêmê mijara hatina baranê gelekî kêm bû ku baran li gorî tê xwestin nehat ku rewşekî hewayê xerab hebû bi taybet erdên hane ku be jî têne çandin ku ji ber nebûna baranê ew mûsima doh gelekî bibûne mûsima sala par ku lewaz derbas bû. Hinek gazinên cotkaran jî hebûn ku madeya mazotê ya ku ji bo wan tê pêşkêşkirin têrî avdana zeviyên wan, çandiniya wan nake lewma neçar dimînin ku bi awayekî hir ji derve bikirin. Ew jî ku bihayê yanî dema ne ji saziyê yê desteya çandinî be ku bi awayekî bihatir tê kirîn ku ew bi xwe jî zehmetiyek ji bo cotkaran dide avakirin. Em dixwazin niha ji hevseroka desteya çandinî ya kantona Firatê gelek mijaran vî warî de nas bikin. Cudahiya sala îsal ji salên par her wiha xebatên ku di vî warî de didin meşandin. Em hinekî gazinên di van cotkaran jî bi parve bikin. Gunal Kêlek me hevseroka desteya çandinê ya kantona Firatê Sewsen Daban gel me amade ye. Em spasiya we dikin heval Sewsen ku me re amade bûn. Yanî em dixwazin hinekî behsa vê bikin. Sala par baran nehat yanî kêm hat. Ew jî bandorek xwe li çandiniyê kir, li mûsimê kir û pirsgirêkên nebûna mazotê jî hebû. Bi rastî cotkar her gazinên wan alî madeya mazotê de hene. Yanî îsal wek desteyê çandinî tedbîrê we ji vê yekê re hebûn nebûn. Xebatekî bi çi rengî ji bo ku bikaribin careke din rewşa ku sala par derketiye îsal jî dernekeve. Di warî mazotê de em dest pê bikin niha hûn xebatekî bi çi rengî dide meşandin? Niha destpêkê spas ji bo qenala Ronahî û ekîbê hanî tê de kar dike. Ji bo zîraetê jî we jî wext veqetand ku merî bîtir belkî cotkar jî gudarî bikin bîtir milet jî yanî pirsgirêk hene ne tena ne. Hinek tişt bes merî zelal bike. Niha em sala çûn de herin û vegerine hî sal. Niha salî çûnî ku me mazot bela kir tedî em avî mazotê distînin. Me çar defa bela kirin. Kêlek wê yanî mesela cotkara tedî belkî hinekî gor zirûfî heyî lêdanê dewleta Tirk gî bandora xwe hebû. Zêdetirî wî kêmkirina ava Çemê Firatê ew jî bandoreke bîtir em bê li xetê meselen Sirrînê û gundewarê wî kir li halî qenê dîsa tedî bîtir li derê isticrar li ser isticrar av didin û erdê wê derê bîtir yanî fe zirar pir dîn û hinek bîrê me jî em bê ê hane ku avî tedî ji av da ket mensûbê avê da ket ew jî yanî bûne bejî deva netî. Netîcê de yanî gelek esbab hebûn. Di talî de me wekî em bê desteya aborî desteya çandinî me komî ser hev kirin yanî di hî sal de. Hî sal tedî hinek xitwatê îcabî hene. Yek jî mesela niha bernamec ser astê Bakur Rojhilatê Sûrî bernamcê mazotê î terxîsê berî gî muwehede ser astê Bakur Rojhilatê Sûrî kêlek wê bernamcê mazotê. Bernamcê mazotê tedî her sal deriya mehrûqat re bela dibe. Ê de di vê navberê de yanî em wekî zîraet wekî mehrûqat hinekî astengî dikevî kî hinekî yanî dereng bela dibe. Ve di vê derê de niha wekî em bê desteya aborî niha halê hazir yanî lijna mehrûqa de tabî meclisa aborî dest bi kertê mazotê kirine piştî ku cotkar rixseta xwe çêdike bi kerta xwe mazotê distînê û mazota xwe niha a avî yanî werdigirê ye. Niha li lijna mehrûqa de mazot tê belavkirine dif'a yekê li ser astî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dif'a yekê tê belavkirine. Niha yanî miqdara mazotê ya ku ji bo cotkar tê dayîn li gorî Meselen çiqas e li gorî erdê wî ye, li gorî şimil e, li gorî donim e. Mesela her şimileke çiqas mazot jê re derdikeve ku bikaribe av bide. Yan jî ev cotkar ku ev mazot têrê neke bi rengekî din çawa dikare werbigire. Têndekî van mijara ji me re parve bike. Zanî derfetê hanê ku dest rêveberiya xweser de hey te dî ku heta yanî tewzîa mazotê heta dawî yanî alîkar in. Di vê daverê de yên niha me got me dest bi difayekê kiriye, te dî hîn cotkar bîtir ê avî heta panzdeh mehê yanza diçînin. Fe di vê derê de yanî hîn mecal heye yanî eno ku mazot bîtir jî bela bê belkî bîtirî salê dî jî bela bê kewnê zû bela bîye. Kêlek wê mazot hesebî ew ê bela dibe em bê mîtorê hane ku danînî hesebî qidra li êrwaîyê bela dibe. Di vê derê de nîzama mewarid meîyê ser astî Bakur Rojhilatê Sûriyê heye, mektebê mewarid meîyê di her zîraetê di kantonê de yanî kantonê zîraetê bi giştî yanî em bê li tê de tê hededkirin. De hîç sal cî me got bernamcê terxîsê muwehhed e. Ti bes tenê melûmatê muzare dikî kî mesahete dikî kî û new'il meselen medexa û qiyasê xwe çend înç in mubaşer mazotî cotkar tê hededkirin bidûn ey yanî ew feqet melûmat dikî kî bîzar jî mazot jî nefsil halê mubaşer teb'a dibe û li ser wî esasî cotkar distîne. Meselen kemiyê 180 ye heye 200 heye 220 heye wanî muwezea. Pirsa dawî di warê mazotê de bipirsim. Yanî we bername li pêş xwe daniye, we diyar kiriye ku îsal mesela hûn ê çend caran mazotê belav bikin. Te dî hindekî li gorî rewşa hatina baranê jî di mijara avdanê de ew jî diyar dike. Demê baran hebin zêde pêwîstiya bi avdana ser mîtoran, ser bîran nake yanî. We li gorî vê diyar kiriye yan jî we bernameya wê daniye ku li gorî sala berê tedbîrên wê ku nehatina baranê hebû we li gorî wê yan diyar kir. Te dî min serî de ji got yanî me çar defa salî çûnî bela kirin. Em hî sal na me hî sal dest zû dest pê kiriye yanî di bernamcî me de hê em belkî 50 jî bidin. Eger mazot dest me de hebe ji te dî sedî 3 ji mazot ji zîraetê hatî veqetandine li herêma bi giştî yanî sedî 30 mazot hatî veqetandine. Fe heta mazot dest me de hebe em kanin ber heta 50 jî şeşa jî em me bidine. Mijara mazotê yanî me hewl da em şirove bikin. Niha em dixwazin di warê ruxsetê hane ku îsal hatine çêkirin. Yanî cudahiyekî bi çi rengî heye di navberê sala îsal û sala ku derbas bûye. Hejmar zêdetir e yan jî kêmtir e. Yanî hûn wek şopandina we rewşa mûsimê îsal wê bi çi rengî be li gorî ruxsetê hatine û ev ruxset bi çi rengî tê dayîn ser kîjan esasî ji bo cotkar tê dayîn. Tu zanî ez tiştekî tenê jî îdafe bikim ji bo mazotê te dî niha mazot me li ser astî kantona Firatê ser sê kaziya belav kirî. Ew çira te dî hinekî ew çêdibû yanî meselen redet fiil em bê cotkara çêbû erê mazot wextekî hanî zû da yanî ser astî Bakur û Rojhilatê Sûrî em bê mehê deha da were belavkirin yanî ewel sal e û belkî îdî gazincê muzerîne jî nemînim tenê serî sê kaziya me belav kiriye lê îdî cara yekem dest aborî dê ye em jî ji bo seytere li ser kaziya bikin. Ji bo hakimiyeta me jî li ser hevên ha ser sê kaziyan e. Ez dengê min jî dixwazim cotkara gîkê meselen demê pêş de wê kazî zêde bimine û em qandî kanin jî mane bi xizmetê cotkar dê û va yanî tiştê uslûbê hanê ku em dibê belkî ferqek mabînê hî sal û salî çi nikeve ji bo xizmetê cotkar e. Em werine ê ji bo bizir ji bo rixseta niha te dî cotkar destpêkê darê wehdî xwe irşadî wereqiyatê xwe nazim dike wereqiyatê xwe jî zatene rixseta xwe hane kevne ê avê jî keşif hisî hesren derdikevin li wê derê keşif hisî tije dikin ê wehdê irşadî endamê wehdê irşadî û wereqiyat. Îttîhatê xwe nazim dike, Îttîhat Felehîn jî teban tenzîmê wî heye. Ew jî li wê derê tenzîmekî tînê û va pelgana tînê û terxîsê xwe nîzamî distînê û zaten bernamce yên melûmat dikevine bernamc genimê xwe dijî mubaşer bernamc bi girêdayî bernamca muesseset Îksar Bîzarê jî mubaşer li wê derê jî yanî eno dibe. Wê wê ruxsetê erê mubaşer darê Îksar Bîzar me hîca bernamc Îksar Bîzar daniye. Roja em bê sebtê heta înî me bo bernamca daniye. Kêlek wê mesela di merkeze tewzîa wê zir hene. Yek li Kobanê yek jî li Eyn Îsê. Ê Eyn Îsê Cirn û Eyn Îsê û Hîşê û Silûk e. Ê Kobanê jî gundewarê Kobanê bi giştî Wehdatê Irşadî, Menbî, Qenê, Qereq û Sirrîn, Rimalê Qadiriyê û Bilik û Çelebî û Şêran û Kobanê gundewarê girêdayî van jî gî munezem bi cedwelekî yanî roja sebtê bazarê di şemsê şem muxesses e. Vana jî her yekî dor bernamec me cê re daniye û cotkar tên distînin. Zatene kemî hîsa li hanî ku hetid kirî jî 20 kîlo ji donimekî bejî re û si kîlo jî ji donimekî avî re kêlek wê. Em bê wekî yanî ku salî çûnî ku me genim girt sawa me da tedî rêveberiya xwe ser daxuyaniyek da weça tesîrê da ê wê derê de tedî salî çûnî bejî carekê de yanî li ser astê Bakur Rojhilatê Sûrî nebû em jî wekî herêma Firatê pareke me jî tê de hebû yanî Zîraata me bejî carekê de nebû. Fe wekî de'm yanî me got em bîtir kanibin demî cotkarê bejî bikin. Tedî cotkarê avî kêm zêde genimê xwe radike mesela ji bo çandiniya xwe. Ya ma ê bejî tedî sal yanî baran tune nebû û xerab derbas bû. Fe wekî teşcî hî sal genim 350 dolarî tê bilivkirin çi ji avî re çi ji bejî re çi ji uqûd îksar bîzar re. Tenê ê uqûd îksar bîzar ê deyn kan bibin 400 dolar e ê wana jî. Ji tonekî re. Yanî niha halî bizir de jî ku em xwarinakê dênin wê çaxê îstîlamê me 420 dolara ji cotkar girt. Em hî sal niha 350 didine ew jî wekî demekî teşcîekî ji cotkara bi şekil am ye. Eva Sewsen ez pirsa dawî bipirsim. Ey niha hejmarekî diyar dest xwe de heye ku îsal çiqas ruxset ji bo erdên avî û ji bo yên bejî hatine te? Heta tarîxa hîro 1700 ruxseyî avî çêbî, kêlek wê teqrîben 1900 ruxseyî bejî çêbîye. Bilmujmel 3000 û em bê sê çarsedek ruxes niha dest me de heye û ê avî jî ruxsetê wan mubaşer tedî bernamecê me hem bi îksar vîzar de û hem mekteb mehroqat lijnet mehroqata girêdayî mubaşer bîtaqeyê wan jî çêdibûn û belav dibe. Heta niha nêzî 1000 bîtaqî avî jî bela bûye û cotkar mazota xwe her sê kaziya jî werdigirin. Ev hîn berdewam dike yan jî êdî temamî hatiye dawîkirin mijara dayîna ruxsetan û dayîna bitaqeyên mazot? Na tedî sûyekî mehê danzdeh terxîs êdî bi dawî dibe û êdî li wê çaxê êdî em nikarin bitaxe û na terxîs êdî çiye nabin. Fe banga me ji muzariîn bi şekil am îhanê ku natê ruxseta xwe çiye nekirî tenê ne ruxset ji sebî genim û sebî mazotê tedî ku niha em li sewama genim werbigirin jî ruxset şeklekî esasî gerek e wê çayê jî sebî cotkar nekeve tengasiyê. Mamoste Husên gelek spas dikin ji bo te ku te dema xwe ji me re veqetand ev agahî ji me û temaşevanan re parve kirin gelek spas. Spas ji bo we jî. Belê Rûdîn ev derbarî xebatên desteya çandinî li kantona Firatê bi vî rengî bûn ku him ruxset ji bo çandiniyê tên dayîn bi taybet di mijara mazotê madeya mazotê ku her sal gazin di vî warî de hebûn têrî cotkar Nedikirin mîvana me jî da diyarkirin ku îsal divê li gorî bernameya hatiye dayîn wê zêdetirî çar caran heya pênc caran jî wê bê belavkirin. Bi taybet ku sala par tecrûbeyekî vî rengî hebû ku baran nehat lewra bi taybet erdên hane bejî ku nebûn mûsim erdê bejî de nehat rakirin. Îsal wê piştgiriyekî ji bo wan were dayîn. Mîvana me ev yek da diyarkirin û bi hêvî ne ku her cotkarek îsal li gorî dilê xwe mûsima xwe bi awayekî rehet û baştir mûsima xwe werbigire. Belê spas dikin Mihemed li ser vê parvekirina agahiyan di derbarê rewşa çandiniyê li Kantona Firatê. Gelek spas.